شاندیە ناونەتەویە تایبەت بۆ سووریێ داخوازێک کۆمیتا دەستورا سووریەیە نو دکە جڤینên xwe serêvê me hê lê canê fê dest pê bike. Karê komîtê pisporiya wê û rêzbendiya kar destnîşan kiriye. Dê bilgeyekê de ku ji amîndarê giştiyê netewên yekgirtî re hat pêşkêşkirin. Geir Pedersen şandiyê navnetewiyê taybet bۆ Sûriyê daxwaz ji komîta destûra Sûriyeya nû kir civînên xwe di 3 Eylûnê de li canê fê dest pê bike. Li gor bilgeya Pedersen pêşkêş kiriye ku dibin sernavê pisporî û rêzbendiyên kar yên bingehîne wekû malpera Rûsya Leon balevkiriye giringtirîn xalên wê ev in. Asankariya danûstandinan di nava Sûriyê de di çarçoveya proseyeka destûrî li gor biryara navnetewî 2254 ji bo danîna destûra nû ku li gorî wê destûrê hilbijartinên azad û rastexîn dibin serpiriştiya netewên yekgirtî de li gel rêzgirtinê li desilatdariya niştimaniya Sûriyê wê werin encamdan. Aktivkirina daxuyaniya dawiya Kongrê Soçî wekû beşdariyekê di proseya Cenêvê de bi piştevaniya beşdarên Soçî tekezî sergiringiya pêşketina proseya siyasî ya berfireh ji bo avakirina baweriyê û cîbcîkirina biryara Encûmena Ewlekarî 2254. Komîta destûrî dê kar li ser amadekirin û vîsandina çaksaziyeka destûrî ji bo erêkirina giştî were pêşkêşkirin bike. Wekû beşdariyê dê çareseriya siyasî lê Sûriyê û cîbcîkirina biryara 2254. Çaksazkirina destûrî dê her 12 prensîpên Sûrî yên sereke wekûn vîsandin û bicîkirin di destûra Sûriyê de karên wê li xwe bigire. Komîta destûriya nû dikare li destûra Sûriya 2012 vegere di nav de di çarçoveya ezmûnên destûrên Sûriyeyên berê herwiha destkarî û guhertinê di destûra niha de dikare bike yan jî nivîsandina destûreka nû jê Sûriyê re. Biryarên Komîta destûra Sûriya nû dê bi erêkirin li gor endaman were encamdan yan jî bi dengdanê ji aliyê endamên desteya destnîşankirî ku 113 endamên desteya berfireh de 34 diya biçûk de divê birêjeya 75 sedî be bike mahî. Beriya çand rojan emîndarê giştiyê netewên yekgirtî Komîta destûra Sûriyeya nû ragihand. Ew komît ji sê beşan pêk tê, beşek ê rejima Sûriye û beşekî din yê opozisyonê ye, herwiha beşê sîyem jî ji civaka sivîl pêk tê. Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê wek nûnerê Kurdan li Kurdistana Sûriyê cê xwe di wê komîteyê de digire. Lêpiraniya Miletê Kurd li Kurdistana Sûriyê û wekû di torên civakî de hatiye belevkirin. Nerazîbûna xwe danxuyanî û dibêjin nûneretiya Kurdan dê komîtê de pir kêm e.